Roja Pêncşemê bi hezara gelên Qamişlo ji bo banga yekrêziya partiyên siyasî Kurdî li Sûriyeyê daketin kolanê. Xwepêşandêran ji bo piştgiriya banga Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriyaya Demokratîk HSD ku doz li Encûmana Niştîmanî Kurdî ENKS û Rêveberiya Xweser kir ku nakokiyên xwe derbas bikin û yekrêziyeke xwe ava bikin. Xwepêşandêran bi sloganên doza yekîtiyê bang kirin. Di dawiya meşê de Serokê Partiya Demokrata Kurd li Sûrî Nesreddîn Îbrahîm daxuyaniyek xwend û tê de bang li civîneke giştî ji bo tevahî partiyên siyasî Kurdî li Sûriyê kir ku bêyî şert û merc li hevdu kom bibin. Gelekî amade ne, hazir in ji bo vê pêkanîna yekîtiyê. Hinek tişt Encûmena Niştîmanî Kurdî xwestibûn, gelek ji wan hatine pêkhatin. Hîn hinek têbîniyê wan li ser mesela daxuyaniya ji bo ê windabûyî, ê girtî ew dosya ha jî bi tohmetî bê. Em bi hêvî ne ku hemû alî xwe amade bikin û ême em weke Partî Demokratî Kurd jî em dibêjin bi ê mumkin ê ku niha hazir in jî em vê yekîtiyê dest pê bikin û rê vekirî jî bê di pêşerojê de kî werê. Hejmara mezin ya xwepêşandêran dayikên şervan û cangoriya bûn. Diya Berzan jineke 60 salî ye. Dibêje ku ew diya sê şervanê leşkerên roj in ku ev hêz yek ji xalên nakokî ne di navbera Rêveberiya Xweser û ENKS'ê de ye. Diya Berzan dibêje ev dem dema ku partî nakokiyê xwe derbas bikin û Kurd bibin yek. Ji bo yekîtiyê, ji bo biratiya rastî, ji bo Kurd û Kurdistanê basa, basa, basa ji dijmin re. Dijmin ev ser aqilê me dileyîzê basa. Me mezina xelat kir, biçûk tên, biçûk bi aqil in. Şala yekîtiyê çêbû û em vê ji Xwedê dixwazin ku îro yekîtiya gelê Kurd çêbibe. Li gorî şopîneran got nakokiyên navbera partiyên siyasî Kurdî li Sûriyeyê bandorekê pir neyênî li doza Kurd li Sûriyê dike. Rojnamevan Dilovan Çeto dibêje ku ev berpirsyariyeke dîrokî ye ser milê ENKS'ê û Rêveberiya Xweser, divabe li hev bikin. Ev kesê derdorê me yekrêziya Kurdî dixwazin. Gelo çima tevgera siyasî Kurdî vê yekrêziyê naxwazin? Wê ev kesê nûhatî, nifşê nûhatî di paşerojê de wê wanakê berpirsyar bibînê, wê dîrok nava wana binivîsênê bi duwêteke reş. Pêwist e di niha de ji ber berjewendiya Kurda her wiha hemû gelê herêmê dixwaze ku yekrêzî hebe ta ku bibe qonaxek ji çareseriya pirsgirêka Kurdî bi tevayî re û Kurd di vê qonaxê de gerek ezmûna Herêma Kurdistanê berçava bigirin ku giha asta heta ji hevdu kuştin lê berjewendiya miletê xwe dane pêşa xwe, ev nakokî ji bîr kirin û yekrêziya xwe ragihandin. Hêjaya gotinê ye ku di heman demê de xwepêşandan li tevahî bajarên din yên Bakurê Sûriyeyê ji bo heman armancê daketibûn kolanê. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.